Berî ku aş û nangehên otomatîk derkevin holê, rûniştvanên deverê genim dihêrandin û dikirin ard da ku ji bo xwe nan çêkin. Ji ber wê yekê li herêmê hejmareke pir ji aşan hebûn. Lê di salên dawî de ji ber nebûna rola wan ew aş pir kêm bûn. Û tenê ji ber hezkirina wî ji vî karî ku ji bavê xwe wergirtiye, hîn Salih Hacwîs aşê xwe diparêze û ji bo xelkê gundê xwe derî vedike. Salih 58 salî ye û ji temenê 15 salî ve li gel bavê xwe di vî aşî de dixebitî û dibêje ku cudahiya niha û berê pir e. Niha ew tenê di dawiya demsala havînê de sê mehan kar dike û ji bo xelkê ard û birxul dihêre. Wela biradê mehê heştan û heta teqrîben mehê yonzdan. Werkî dîn kêm e yanî. Zivistanê kêm e, pir kêm e. Ê şoxir yanî gelek gelek e. Ne bes ew e. Berê me rê du ton dihêran, sê ton dihêran. Mesela niha ev bî rê 3 kîlo ye, 5 kîlo ye, 10 kîlo ye, 100 kîlo ye wanî ye. Yanî ferq vaye pir e. Di berê firne kêm bû. Niha firne zêde bûne. Û milet jî teb'an hatî guherandin e. Ew wîsanê berê ku nîn çêkin neman, kêm e yanî. Ê nanê hazir dimeşê. Ev aşê ku temenê xwe li gor Salih 72 sal in, yek ji du aş in ku li gundê Şîranê kar dikirin û ta niha jî di hundirê avahiya êş de alavên kevin yê bavê xwe parastine. Salih diyar dike ku karê aş û avahiya wê ye kevin psîkolojiya wî rehet dike. Lê ew di kar de rastî gelek astengî û pirsgirêkên teknîkî tê. Ji ber ku parçeyên aşan êdî bi zehmetî tên peydakirin. Kevir yanî niha biladê kêm e tune nê yanî. Berê me ji Heleb dodon dihat. Ji Heleb jî niha tune ne. Bi me re yek şikest bes nisbak jê mabû. Hineqil min rabû li ser wê çêkir. Min çê kir û jê re sîxne avêt nêkê lihêm kir me'nîya ku ji ber hev nerê. Wela sê sale çar sale em pê dişixul be. Salih Hecwêz ku bi aşê xwe li deverê navdar e. Ew tenê hêvî dike ta dawiya jiyana xwe karê aş bidomîne. Lê naxwaze ku zarokên wî fêrî vî karî bibin û di aş de berdewam bikin. Ji ber ku nema dahateke baş e û malbatan xwedî nake. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.